Estêl dibe ez sebî bîm yanê el xirbetiyê bîm yanê ez tengasiyê de bîm yanê ez bindest bîm di wê ortê de li ber avê Xabûr û ele fikra xerîteya heftê tê ez ê ji we re derxim li Kurdistanê bî li ber avê Xabûr dibe em çûn ber avê Xabûr Ru'ya Hesqiyêl çû dî Hesqiyêl hewl dide dibe feşehet ru'a min ind Allah solê 5 ba'dî sebî sebî bî solê 5 dibe feşehet yanê min dî her û eşxasin hene dehe solin dehin kenîsê û heft solin dehin kenîsê bibe nirînê te çi ye dibe nirînê min tune feşehet dibe min dî ru'ya ji cem Xwedê dixê ez rûniştibîm paşê dibe çi iskenet yetu Reb feabsart dixê min destî Xwedê dî eleyya iskenet eleyya yedu Reb min destî Xwedê dî wê îştê nirînê wî berî giyo li ber avê ji xwe re gul xwedinê dibe weda çû weda xerab e em kê çûkin em kê çû nekin. Em bindest in. Di wê lehzê de ne kenîse hebî, ne qesîs hebî, hewa kehên bî û gerek herê mumaresekê heykel û tiqûsa di wê ortê de ru'ye dî. Her û ru'yê tu dibînê çi ye ji heyatê xwe re, ne ji kesî re xeya, ji xwe re. Ehem do bî me. Ez nizanim ez çi dixwazim. Wê ji tê tu li xirbetiyê, tu li ku derê dibê, tu li me sêr dikê, her û tu bi tenê ye, Hezqiyêl xwe hesî bi tenê ye, kesî xwe tune ye, kes jê fehm nake. Gerek heykel hebo, gerek tiqûs hebûn, gerek mumareset hebûn û Di wê ortê de ru'ya dî, nirindî. Bi kîjan fikrê ez tên pişê Xwedê? Dilî Xwedê dêşe. Paşê kê vedixetîne? Paşê di sahêneyê de dibe min dî heft hotên, bele şeş hotên kê beliyê hînin ser erdê, bes yek ji wan teşbîh ibn el însan dibe. Dibe kincê ketten xwe kirin. Tu zanê di ortê êşekê te de, di ortê zirûfî ti tê de, di ortê dîsa nûeke ji rehmê we ne'me heye. Belkî tu tûbe bikî. Belkî ez û tu va tûbe bikin. Di ortê de. Dibe bi xwe re rakirî û yozmîş dike. Çêr kê dike dîsa di vir de? Çêr Yesû dike û Ishahê dihê, Ishahê dihê ji xwe re gulê ne. Dibe weqale lirrecul elmurtedî lkettan idxul beyne elecelat tehte elkerûb wemle keffeyke cemre nar. Tu zanê cemre nar çi ye? Remzê gende û ferîqê sala û eyye mu'min mê dike. Dibe here destî xwe tije bike we zirreha alel medîne. Tu zanê çi ye hewa? Hewa dibe her li mêke û mêkirinê xwe belo ke. Ebhes an recul yeqif bis-saxr emamî. Ber Xwedê vo. Mûsa dibe melemihê rûçkî Xwedê dixwire kirin xêr e, Xwedê şeab xê. Gi Mûsa derket ser çê, şeboba gokî xwe çêkirin. Hew bibe hew dorî hew ecilik çêkirin. Go çêkirin. Bes Mûsa Xwedê vê ro got biftil biftil her şeab çi dikê? Hûn zanin ya heba Xwedê li min û te digere, Xwedê li Mûsa digere. Mûsa kekeç bî. Mûsa şivanî pêz bî. Xwedê veqetan manê şe'bî xwe xelas kir. Gi enwanik min ji vê we'zê re dîna şûrik tenê. Enwanik. He. He. Okay. Yama yama me baş xwe soro gotî he. Wîn zanin duxê Orşelîma xero bî Sûr çî hofê Orşelîma bajarê Sûr melikî Sûr bi Orşelîma re gotin çi? He. Xwe re tirqê xwe pê kirin. Gitkê bixwînê ji xwe re gulêne. Van Dijk me got hemû de ewel car ev Van Dijk bi vê terîqê me hez kir. Tu bixwînê ji 25, 25, Ya ibne Adem, iltefit biwecihike nehwe Emmûn we tenebbe aleyh we qul lehum isme'û ma yu'linhu Seyyidurreb min qeda li'enneke şemette, şemette bimeqdisî li'ennehu tedennes, li'enno te tirqê xwe bi şe'bî min kir, wîn zanin ya ehebe vê ayeta çi ber me eliman, e bî meqdis ji Xwedê re û tu bî meqdis ji Xwedê re. Her yekî te re bibe hi zanibe tiştekê were sêre. Xêr e, çiqasa tu nerind bê, çiqasa tu gunehkar bê, ellema cîkî muqeddes de Xwedê te veqetan. Seke dibê çi? Di tercemê Van Dijk de dibê li'enneke qulte hi şemette bi meqdîsî. Eyuha er-reqîb welakin in ra'a er-reqîb el-edû muqbilen welem yenfux fil-bûq welem yehteris الشعب فأقدم العدو وقتل نفسا منهم فالقتيل قد لقى حتفه جزاء ذنبه أما دمه فمن يد الرقيب أطلب. Ez ji Sûsisê ayet şeş dixwînim. Hiro ez tu vo her yek ji me tûbe bikin timsalê di heyatê me de. Bikûl bikûl hiro hundir xwe bikûl. Tu nokol vi derê nikonê bikûlê her mol hundir dilî xwe veke û bikûl. Seke çi tê de ye. Çi mucesemet hene, çi esnam hene, çi receset hene. Heva yek. Ê di diye, çi kibriya û pozbilindbîn heye, hojê hebe. Seyulqîke îlel ard. Mu'mînik 20 sal e wele mu'mînik saetek. Çavê Xwedê de yek e. Heva kibriya e, ism. Dibê tu çê bî, tu li pîşê min diçî û dihat. Lakin di hindir te de. Tiştek çêbî. Çêbî ho ala fikra. Wucide fîke isim ê didiyê gi gunok heye ya Rabi ez tobe dikim. Ge ez nikanim jinê xwe re ew ji birokê xwe re bibim qusûrê me av ke. Ev navê xwe kibriya e. Tu li kîjan kenîsê dibê xweka me birokê me li Ewropa, li Şerq el Ewsat, li vir tu li ku derê dibê ê li me sêr dikin û dibînin. In wucide fîke isim tobe bike. Ê din reqîb be, tirqê xwe bi kesî meke mebê hi, şûrê hi temenik heye, şûrê hi pir çetin.